Dosyekî taybet ev dem û hemî demê we xweş bin bînerê me hêja careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Temaşevanê me yî hêja ji 12 tebaxa derbasbûyî ve bi pêşengtiya Hêzên Parastina Civakî ya Jin û Kongreya Star konê çalakiyê li pêşiya Navenda Kar û Barê Penaberan a bajarê Qamişlo ji bo şermezarkirina êrîşên dewleta Tirk a dagirker her wiha ji bo girtina qada hewayî a herêmê Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriye hatiye vedan. Temaşevan û bînerê me ezîz em ê îro derbasî nava çalakiyê bibin. Helwest û nerînê jinan di derbarê rewşa heyî de çi dibêjin? Her wiha ji bo tevlîbûna xwe di bin konê çalakiyê de helwesta wan çi ye? Em ê di dosya xwe îro de nas bikin. Yan azadî yan mirin. Gel lewra me nemaye. Yan azadî yan mirin. Bînerê me hêja niha jî em li gel Yadê Cazî ana ku ew jî ji bajarê Terbespiyê ye. Helwesta wê ji bo van êrîşê ku li ser herêmê têne kirin her wiha ji bo çalê konê çalakiyê çi dibêje em ê bi hev re nas bikin Yadê dem baş. Roj baş ser çavan. Yadê û ji bo vê çalakiya ku tê li darxistin ev nêzî mehekê ye hûn çi dibêjin? Yadê ev konê konê rûmetê ye, konê şerefê ye, konê însanetiyê ye, konê welatparêziyê ye, însanê rûmeta wî hebê û wijdanê wî hebê û şerefa wî hebê ê wê binê vî konî. Konê em çalakiya xwe terk nakin heta ku dewleta Tirkî, dewletê Ewropa dengê xwe li dewleta Tirkî nekin va teyarê bê mirov ser serê miletê me bomba bibarînê û hero hevalê me şehîd bike û hero miletê sivîl şehîd bike li Mexmûrê xê û li Şingalê xê û li Rojavayê xê û çi însanê me yî welatparêzî bi rûmet hene wê teyarê bê mirov li Wanê xê û Xwedê ji ji xayîn û bêbextê me re nehêlê înşellah bi izna Xwedê ji wan re namînê ji rûreşa re ji bêbexta re ê gorin hedefa din dewleta Tirkî û din xayîn û bêbexta Xwedê ji wan re nehêlê înşellah namînê Kurdê me gerîlayê me wek dayîkinê gotî nasname me ne em nasname xwe xwazin em gerîlayê xwe xwazin em li dû şopa gerîla ne heta nuqtik xwîna me heye çiqa ew şehîda ji me şehîd bike em wilo hêz û qewet bin. Hemûlo rûmeta me heye, hêz û qeweta me heye, hêz û qewetê şehîdê me din me, gerîlayê me hêz û qeweta me ne, roniya çavê me ne, heta em saxin em ê li dû wan bin, em ê li dû xeta wan bin, em ê li dû şopa wan bin, em natirsin. Miletê Kurd natirsê, miletê bi rûmet natirsê, miletê bi şeref natirsê, em tu cara ne ji teyarê wî tirsin, em ne ji dibabê wî tirsin, em ne ji hicûma wî tirsin. Her ro tehdîda dê bêzê hicûmên Rojava bikim, tu kes jê natirsê. Ê bi rûmet û şeref jê natirsin. Ê tirsonek hevalê wî ber herin, ku dirin ber herin. Asil ew in. Em naxwazin welatê xwe berdin, berdin jî kêfa xwe ne. Welatê kesî ji me re nabê welat, cihê kesî ji me re nabê cih ku ne welatê me bê. Em di welatê xwe de bi rûmet in, em welatê xwe de bi şeref in, em welatê xwe însan in. Welatê kesî ji me re nabê cih war, ber miletê me xwe nexapînê, hemû di ava dixeniqîn, hemû li çol û çiya man. Em heta em sax in, em vê çalakiya xwe bernadin. Heta dewletê Ewropa mafê mirovan ku diya? Ka mafê mirova? Her roz zaroka, pîrekê, jinê bi halkî ji hedef girtina van e dibinê kon de sûretê wan. Ka mafê mirova? Mafê firoma li dinyayê nina. Ew însanê dewleta NATO aîde dewleta Tirkî kê. Ew ê rokê ji wan re bibe rûreşî, ew ê ji wan re bibe fêdkarî, ew ê heqê vê qatiştî bidin. Berew qenc zanibin. Bînerê me hêjan Hacî Dayika Hediya li gel me ye ku ji destpêka destpêkirina vê çalakiyê di bin konê de cihê xwe digire, helwest û nerîna wê çi ye her wiha ev nêzî mehekê ev kon berdewam e û bê navber. Ji bo helwesta saziyên ku qaşo bafê mirovan ban dikin çi dibêje em bi hev re nerîna wê nas bikin ya dê destpêkê dem baş ji bo we qewet be. Tu sax bê Rebî spasiya we jî dikin. Gelek spas. Ya dê ji destpêka çalakiyê ve tu di bin kon de cih digire. Hûn ji bo vê çalakiyê çi dibêjin? Her wiha ev mehek çêdibe ku ev kon li erdê ye û li pêşiya saziyeka ku qaşo mafê mirovan ban dike. Heya niha tu helwest nîşan nedane eceba? Helwestê xwe dane xuyakirin nivîskî yanî gotin yanî wilo bi setreke biçûçik danîn divî bin ev Teyarê bê mirovan ne sekinandin û ji ber va her sê her 15 keçê me yê ku di bin siha wa de yê bin siha dewletê navnetewî de sersaxî ji wa ji wa re jî xwestin ema te helwesta wa ya xurt ino ji ber sekinandina teyarê nîne. Yanî ew jî dîsanê bêdeng in. Bes tenê ser rûpela xwe danîbûn ya Umma Mutehîde divê ev teyare werine sekinandin, heleke siyasî bikeve vê derê de. Yadê bê navber ev çalakî dewam dike, rojane bajarek tê bin kon. Yanî tu vê çalakiyê bi çi rengî dinirxînî? Berxwedana jinan di bin vî konî de bi çi rengî bû? Yanî rastî jî berxwedana jina weke niha hûn dibînin yanî sêr bê wê jin têne bin vî konî de. Helwesta wa gelekî xurt e. Helwesta jina gelekî xurt e. Ema eynen helwest û armancî vî konî me danî ew jî helwesta wa ye. Dibêjin teyare divê werine sekinandin, Erdogan werê hikûmkirin ser ve ceram û kiryarê ku divê dê de kirî ji ber vi zaroka dikujê, jina dikujê, şervanê me dikujê, fermandarê me, malê me wêran dike, talan dike, zarokê me hemû ava de xeniqîn ji ber wî û ji ber va êrîşê ku li ser vê derê. Yanî dibêje rola dewletê navnetewî vê derê çi ye weke Amerîka, Rûsya û Ma Mutehîda yanî hatine vê derê çi rola we yan bila rola xwe ya însanî ya ku ji ber hatîn vê derê çi erk û misyonê ser milê wa bara vî şerê hede daliyê însanetiyê de daliyê vî miletî de daliyê Bakur û Rojhilatê Sûrî de bila ser xwe pêk bên em pêk neyîn bila ser axa me herin. Yanî eynen helwest e li vê derê bin kon de. Hede wê ev çalakiya we heya kengî dewam bike? Xwedê çalakiya me berdewam e heta vêrîşê he bisekinin. Heta damîr û wijdanê însaniyetê biherikê. Heta îdî bêjê bes e ji Erdoganê faşist re. Heta îdî ji bangewaziya vî miletî ve were. Zaten ev konê henê me daniye em pêşiya qetil'ama bigirin. Yanî ev konê henê îdî bes dayîk bigirîn, bes qîrîn û nalîn bikin. Belê bînerê me hêja niha jî dayika Xerma ku ji bajarê Tirbespiyê ye, endama Hêzên Parastina Civakî her wiha di saziya malbatê şehîdan de kar dike. Îro ew jî tevlî çalakiyê bûne. Helwest û nerîna wan di vê derbarê de çi ye em ê bi hev re nas bikin ya dê destpêkê dem baş. Dem baş yadê. Em jî weke hêza civakî em hatine tevlî konê çalakiyê bûne. Ji bajarê Tirbespiyê em hatine. Em hatine ji bo vê em helwestekê deynê ji bo xatirê em bêjin em bidine xuyakirin ji Umam Mutehîda. Ev bêdengiya wa ji bo çi maye? Ev êrîşê ku li ser Rojava ji bo va qetilama çê dikin zarok in, pîr û kal in, wa şehîd dixin ji bo çi? Ma wa çi kê? Ma YPK'ê ne, ma YPJ'ê ne, ma ma gerîla li vê derê, ma çi li vê derê hatin tên? Vê qetlîama hat kirin em em hêv em dikin ku em vê bêdengiya wan nake em em tundî şermezar dikin. Şermezar dikin ku halo bê bêdengiyê dikin. Dewletê Ewropî ku pisîkeke wa dimirê dinyayê xirab dikin. Êma êma zarok in, pîr in, kal in, zarokê dergûşa têne qetilkirin. Li ber çavê wan nake û bêdengiya wan nake. Em ti carî vê bêdengiya wan nake em qebûl nakin. Em jî kê mê em ê em ê Em ê konê me wê li erdê bê û em ê biakin û em ê bêjin û em ê xwe dine xuyakirin ku ku ev ev vê vê bêdengiya henakê em em nas bikin bê ji bo çi vê bêdengiyê dikin ev dewlet ev dewletê NATO ev dewletê Umam Mutehîde ku halo bêdengiyê dikin. Îro ev kon li pêşiya saziyeke mafê mirovan hatiye vedan. Ev nêzî mehekê ev çalakî bê nav berdewam dike. Lê mixabin heya niha bêdeng in hûn ji bo bêdengiya wan çi dibêjin? Em wa tundî şermezar dikin. Ka mafê mirova? Mafê mirova li ku dirê dimêne? Em bi tundî wa şermezar dikin. Kanî mafê mirova? Tî dibînê ha êrîşê wa nakê vê va êrîşê ku halo va teyarê Museyrê bê bêşifêr ji me re dişiyênin va qetliamê ha dikin va zaroka va zaroka şehîd dixin ne sûc û ne sebeb ma va zaroka çi kiriye? Yanî di nerîna we de dewleta Tirk çima van êrîşan Li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriya li ser Çiyayê Kurdistanê bê navber çêdike. Hûn ji bo van êrîşan çi dibêjin yadê? Yanî armanca dewleta Tirk ji van êrîşan çi ye? Dewleta Tirk nemaye, dewleta Tirk şikest tiştek di nav de nemaye, hilweşe haye, nivêje nema zanê çilo bike. Li Çiyayê Zabê şikest, li Avaşîn şikest, li Metîna şikest, li her derî şikestiye. Ew nema zanê weke gurê her hemen zanê xwe em dikê vî em dikê wî nizanê çilo bike. Bi ceva teyarê Museyêr dişênê, dişênê Rojava dixwazê. Ew dixwaze me tine bike û ti carî nikare me tine bike. Em ê li ber xwe xin û em ê li ber xwe xin heta nuqta dawî heta hijma warê em ê li ber xwe din em pîr û kala bi zaroka bi dibê em her kes dirabê em ê her timî çalakiya de bin em ê her timî her timî me çalakiyê me wê berdewam bin û em em bêje dewleta Tirkî faşist ti me tine nake tu nikarî me tine kê em em tundî wê ya şermezar dikin û bijî Serok Apo û şehîd namirin şehîd namirin serkeftin ji we. Pêşî silav û rêz ji mêvanê hazir re û ez ji vê derê. Heta bi nava Imraniyê neqeba çar dîwara de. Ev serokê seroka ez silav û rêzê xwe şîrim jê re. Û ez piçil gêrin li serê çiya. Wa bazê got teyarê wa din herdê û laşê wa kir perçe perçe. Ez çavê wan jî yeko yeko baş kim. Ê gêrila. Û silav û rêz jî hepsî zêde najî. Hevalê Demirtaş û hevalê wî re. Û em bêjin Erdogan hêdî bes e. Hêdî bes e, komkujî bes e. Te gundê me wêran kirin. Te zarokê me hemû kuştin. Te pîr û extiyarê me hemû kuştin. Hêdî bes e ji te re. Tê bisekinê wek nizam çi. Û banga me ji dewletê navnetewî got destekê dinê. Ew ne bi xwe halokê. Erdogan ne bi xwe halokê. Bi dewletê navnetewî Amerîka û Rûsya halokê. Em bêjin bes e, qetil'am bes e. Em bê aşîtî xêr nakê, em bê wekhevî xêr nakê, em bê biratî xêr nakê. Wê bavêje Girê Spî, wê bavêje Efrînê, wê bavêje Şehbayê, wê bavêje Kobanê. Bes e. Taliya wî ya. Dawiya Erdogan a. Dawiya wî ya. Ez bêjim hey Mesûdê Berzanî. Bes e hêdî te serê Kurdê wek xwe danî. Dest destekê ji ji Erdogan bikişîne. A heqa em şî bin te tu firavênî. Heqa em taştê bin tu firavênî. Bes e bela xwe ji Kurdan veke. Bes e xayintî. Xayintiya te bûye çîrvan heta kengî ya. Û silav û rêz ji we re. Ez çavê we maç dikim. Kefana هدر دماء وشهداء وكل أمهات الشهداء وكل الأمة نحن مستعدين على آخر نقطة من دمنا نقاوم على أرضنا وعرضنا وعلى شرفنا وعلى مناطقنا. شو عنا هذا أردوغان؟ نحن ببيوتنا ببلدنا بمنطقتنا باكين وبأمان الرحمن. لا خلى عفرين، لا خلى راس العين، تل أبيض، هجر العالم كلها من بيوتها. شو لهم هون هون؟ طيب هالعالم كلها تهجرت وتشردت وتبهدلت. في ناس عندها تطلع، في ناس ما عندها تطلع، العالم كلها بالمخيمات، تحت المطر، تحت الشوب. يعني وين الإنسانية؟ وين الضمير الإنساني؟ وين حقوق الإنسان؟ تماشاوان و بینەرê me hêja em li vir jî digihêne dawiya dosya xwe weke ku ji we re hatî diyarkirin helwest û daxwaza jinan ew bû ku êdî gereke qada hewayî li hemberî êrişên dagirkeriya dewleta Tirk were girtin her wiha dewleta Tirk êrişê xwe li ser herêmê bide sekinandin. Bînerê me em xatir ji we dixwazin heya dosyeke din bimînin di xweşiyê de.